Ya Rabbi, nasıl ki cuma namazı ile bayram namazı bir günde birleştirdin de bayram iki bayram oldu, bize de faydalı ilim ile salih amelin mübarek bir şekilde birleşmesini nasip eyle ki ilmimiz kurtuluşa vesile olsun. Amelimizi samimi bir niyetle birleştir ki kabul gören bir amel olsun. Kalplerimizi senin sevginde birleştir ki huzurlu ve mutlu olarak sana yakın olsun. Akıllarımızı hak nuruyla birleştir ki doğru yolu görsün. Seslerimizi hak sözü söyleyip dinine davet etmekte birleştir ki seslerimiz dinine hizmet eden sesler olsun. Mallarımızı senin yolunda infak etmekte birleştir ki seninle buluşacağımız gün lehimize şahitlik etsin. Yüzlerimizi secde, kıyam ve huşuda birleştir ki o yüzler sana arz olunacağı gün nur saçan yüzler olsun. Dualarımızı Peygamber ile dört halifeye ve Halid ile Salahaddin gibi büyük liderlere uyan salih nesiller temennisiyle birleştir ki o nesiller dünyada ve ahirette muzaffer olsun. Kurban bayramında ve diğer günlerde Müslümanlara zulmedip kanlarını dökenlere karşı güçlerimizi birleştirerek bize tereddüt tanımayan bir yiğitlik ve zulmü misliyle geri çevirecek bir kudret nasip eyle ki kişiliğimiz mazluma yardımcı, zalime karşı galip olsun. Ya Rabbi bayramımızı itaat, sevgi ve birbirimize karşı merhametli, düşmanlarına karşı ise sert ve kararlı geçirmemizi nasip eyle. Kalplerimizi zikrinle mamur, amellerimizi yalnız senin rızan için ihlasla yapılan ameller eyle. Kalpleriniz Allah'a yakın, bayramınız mübarek olsun. اللهم كما جمعت بين صلاة الجمعة والعيد في يوم واحد فصار العيد عيدين فاجمع لنا بين العلم النافع والعمل الصالح ليكون علمنا سببا لفلاحنا واجمع عملنا بإخلاص النية ليكون مقبولا واجمع قلوبنا على محبتك فتغدو مطمئنة سعيدة بقربك واجمع عقولنا بنور الحق فتكون مبصرة طريق الرشاد واجمع أصواتنا بنطق الحق والدعوة لدينك فتكون خادمة لدينك واجمع أموالنا بالإنفاق في سبيلك فتكون حجة لنا يوم نلقاك واجمع وجوهنا بالسجود والقيام والخشوع فتكون نورا يشع يوم تعرض الوجوه عليك واجمع دعاءنا بطلب الذرية الصالحة التي تقتدي بالرسول والخلفاء الراشدين والقادة العظام أمثال خالد وصلاح الدين فيكونوا منصورين في الدنيا والآخرة. واجمع طاقاتنا على من ظلم المسلمين وسفك دماءهم يوم العيد وفي غيرها من الأيام. وارزقنا نخوة لا تعرف التردد وبأسا نرد به الصاع صاعين فنكون ناصرين للمظلومين دافعين للظلم منصورين على الظالمين. اللهم اجعل عيدنا عيد طاعة وود وتراحم فيما بيننا وشدة على أعداء دينك، واجعل قلوبنا عامرة بذكرك، أعمالنا خالصة لوجهك يا أرحم الراحمين. كل عام وأنتم بخير وكل عام وأنتم إلى الله أقرب. Ya Rabbi, te çawa li mêja înê û li mêja eydê her du di rojekî de anîn û eyda me bû du eyd, tu wilo ilmê bi feyde û emelê salih ji me re bêxe yek ku emelê me bibe sebeba xilasiya me û tu emelê me bi niyeta xalis re bêxe yek ku emelê me meqbûl bibe û tu dilê me ser hijêkirina xwe bêxe yek ku bi nîzîkbûna te kêfxweş bibe û tu aqlê me bi nûra heqiyê re bêxe yek ku rêya rast bibîne û tu dengê me bi gotina heqiyê re û daweta bal dînê xwe ve bêxe yek ku xizmeta dînê te bike û tu malê me bi infaqa di rêya te re bêxe yek ku ku roja em werine hizûra te ji me re şehdebûnê bide û tu rûyê me bi sicûd û qiyam û xuşû'ê re bêxe yek ku roja qiyametê û roja em bêne hizûra te tu wecihê me bi nûrih bide xuyakirin û tu duayê me bi teleba zuriyeta salih re bêxe yek, bi teleba zuriyeta ku Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam û xulefayê raşid. We pêşkêşê mezinê weke Xalid û Selaheddîn ku bibine rehber ji we re. Ti diayê me bi vê telebê re bêxe yek ku zuriyeta me serfiraz bê di dinya û axretê de û di qewetê me ser wa kesê zulma misilmana kirîn û xwîna wa rijandîn di rojê eydê de û ji dervey rojê eydê. Di qeweta me pêşberê wanakê bêxe yek û di xeyreteke ku nehêlê em xwe bidine paş bêxe nesîbê me û ti cesaretekî bêxe dilê me de ku em cewaba yekê bi didowa bidin. Ya Rebbî ti diaya me bi vê telebê re bêxe yek ku em bibine arîkar ji mezlûma re û em zulmê ji ser milet rakin û em serkeftî bin ser zalima. Ya Rebbî ti eyda me bêxe eyda taetê, eyda dostaniyê, eyda hijêkirinê, eyda rehmê di navbeyna me de û ti bêxe eyda qewet û şiddetê pêşberê dijminê dînê te. Ya Rebbî ti dilê me bi zikrê xwe ava bike û emelê me ji bo wecihê xwe xalis bike. Eyda we teva pîroz bê û her sal win nêzîktirê ber Rebbil Alemîn bin. Selamu Aleykum.